Wezareta Derve ya Amerîkayê, Êrîşên li ser Herêma Kurdistanê nayên qebûlkirin. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê dibêje ku êrîşên li ser Herêma Kurdistanê nayê qebûlkirin û hêvî dike ku hikûmeta Iraqê hin kiryarên xwe yên li dijî Kurdan rawestîne. Roja Çarşemê 16 7 2025 an, Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê Tammy Bruce got, Me bi eşkereyî li ser kiryarên ku bi Herêma Kurdistanê re hatine kirin axivî. Dema ku dor tê ser mijara mûçeyan û belavkirina petrolê, me rave kir ku em hêvî dikin ku Iraq hin ji muameleyên ku li dijî Kurdan bikar tîne rawestîne. Derbarê êrîşên bi dronan li ser Herêma Kurdistanê de, Bruce got, Bêguman êrîşên wiha li Herêma Kurdistana Iraqê nayên qebûlkirin. Me fikar û nerazîbûna xwe li ser van anî ziman. Li gorî çavkaniyên herêmê vê mehê 15 êrîşên bi dronan li Başûrê Kurdistanê hatine kirin. Li gorî lêpirsînê şeş êrîşan li ser zeviyên petrolê bûn, çar ji van roja Çarşemê li parêzgeha Duhokê hatin kirin.